Ev Heyderî ku cejn e, bi rastî jî cejn e. Lê cejna sersala Êzdiyan e, hîn zanin. Li Laleşê ev rûke bû êvarî şeva cejnê merasîm dest pê dikin. Ev ca hevkara me Edla Bekir jî li wê rê ye. Çûye wê rê da ku eva merasîman bû me veguhêzî. De diçime wê rê diçime Laleşê her bizanim ka li wê rê çi çêdibît merasîmên sersala Êzdiyan li Laleşê çawa têne birêvebirin. Ev e beşeke ji wan merasîm û rêwresmên ku dest pê kirine hêk têne rengkirin. Ji bilî cilên kultûrî yan jî yên Êzdiyan ku kiçên wana taybettir li xwe dikin. Ji bilî wê jî dema çine Lalişê duaya dikin li gel her duayekê, di gel her lavekê yan jî daxwazî û xweziyekê çira têne helkirin. Ev e Laleş e. Da biçime wê rê Edlaya hazir e. Edlaya sê me defte min divê bizanim. Merasîm cejna te pîroz bîtin. Bila şêrê dest pê bike. Merasîm dest pê kirîne, merasîm çi ne û heta kengî berdewam dibin? Gelek spas Şehyan Xan di nav cejna xweşa de bî. Bi rêka Rûdawê jî cejna hemû bîneran pîroz dikim. Cejna hemû Êzdiya pîroz dikim. Helbet em li perestgeha pîroza Laliş in. Li vê derê jî rê û resma dest pê kiriya. Ew rê û resma herî giring yan jî herî ku bala mirov dikişîne helkirina şemala ye li vê derê salane hêvara cejnê piştî rojava 365 şemala dihêne helkirin niha jî dest bi helkirina wan hatiye kirin wek di dîmena de diyar bê wek me amaje pê kirî ku 365 şemal li ser destên xelkê dihêne helkirin. Li dema helkirina şemala jî helbet xelkê hêvî û daxwazî hene, hêvî omêdên wan hene. Di baweriya wan de li dema helkirina şemala her hêviyek û omêdek hebe ji Xwedayê xwe daxwaz dikin. Niha jî dê li gel kesekî ciwan axivim yê ku beşdar bûyî. Berêz Eyda te pîroz be. Eger tu ji min re behsa van rê û resma bikî çi rê û resm di Lalişê dihêne gêran salane taybet yên evro. Belê. Îda sersalê êk ji îdên kevnarê dê zîdiya ye. Kevnatiya wê di zivirta destpêka afirandina kinyatê demê padşahê Duruş Nûraxo nijandî û ax û bay û agir peyda kirîn ev dinya hatiye afirandin. Îro ke vê êvarê Lalişê dê çira êne vêxistin bi hazirbûna Mîrê Şêxa, Babê Şêx, civata ruhanî û çî kesê bivêtin jî ji ber çî Lalişê dest pê diket. Di felsefa Êzîdiya de di çend têkistê olî de xweya dibit ku Laliş hêvênê erdiya ku destpêka dinyayê li vê derê destpê kiriye, lewma dê li vê derê çira êne vêxistin, jimara wan jî bi jimara rojê salê ye, ronayî cem Êzîdiya yê pîroz e, Êzidî dibêjin ronaya rojê ronaya Xwedê ye, lewma Lalişê jî îro îrokê êvarî dê çira êne vêxistin. Ev cejne ji kevin de miletê di Rojhilata Navîn pêşwazî li cejna serê salê dikirin û meha Nîsanê meheke pîroz bû. Herek ji wan çend rojek bora destnîşan dikirin û ahengê cora cor dihatine gêran. Êzidî dibêjnê cejna sersalê, Babilî dibêjnê cejna Ekîto, Somerî dibêjnê cejna Zikmak. Ev cejna ya pîroz e, lewma Êzidî meha Nîsanê zewacê nakin, dibêjin Nîsan bi xwe bûka salê ye. 15 rojê di ewilî ji ji meha Nîsanê erdî nakolin, çunkî pûteke mezin Êzidî bi sirûştê dikin. Li vê cejnê de her malek nêzîkî 100 hîka heta 200 hîka dê kelînin û dê renga û reng kin. Ew hîkkelandina wê, ramana wê cebirîna erdî ye ku dinyayê dest pê kir. Rengê di wê rengê di biharê ne. Li vê derê kabaniya malê sibeykê dê rabit ji xewê, dest û çavê di xwe dê mor ketin bi wê xunava keftiye ser dar û berê mala wê de. Û dû re dê hindek kulîkê di nîsanê digel qalkê tîka digel hindek axê dê bi ser deriyê di hemû mala xwe veketin ew pêşwaziya cejnê ye. Bêrî van jî danê danê nîvro dê dê diçite bêriyê wextê çite bêriyê jî dê şivanî xelat ket û dê gopalekî nû bo şivanî vet. Dê gobalê wî yê berê şikînin, dê wan wan pirtkêt gobalî bi meşka xwe veketin bo xêr û bereketê û dê daxwaz ketin ji Xwedê ku saleke bi xêr û xweşî bidin. Gelek spas ji te re. Belê. Wek di dîmena de diyar rastî jî salên derbasbûyî jimara xelkê zêdetir qesta perestgeha Lalişê dikirin. Lê ev sala ji ber baranbarîneke zor xelkê nikarîbû qesta perestgeha Laliş bikin. Ji hemû qulaçkên cîhanê her êzdiyekî hebêt seredana Lalişê diket. Taybet hêvariya cejnê ji ber helkirina van şemalke li ser destê xwe van şemalke helidikin hîvî û daxwazên xwe ji xwedayê xwe dixwazin. Yanî Belê. Baş e yanî her kesek diçe biçît şemalkekê li ser destê xwe hilketin yan jî hindek kesên taybet in bo hindek kesan tenê heye yê dî neşên wê bikin. Şehyan Xan her kesekî dixwaze ev der Dibêjin am e, giştî ye. Her kesekî bixwaze dikare qesta perestgeha Laliş bike. Li vê derê jî xelk ji Rûsya hatine, ji Ermênya hatine, heta ku xelk ji Wanê hatine. Xelkê Tirkî jî li vê derê bûye. Yanî her kesekî bixwaze dikaze li vê derê amade bitin. Musulman jî li vê derê hazir in. Yanî herî zêde ew jî seredana vê derê dikin. Baş e. Min dixwest şehiyan sala bihêt tu jî li vê derê hazir bibî û Şemalgekê ser destê xwe hel bikî hîvî û omêdê xwe bijî. Baş e. Gelek spas bo te Edila. Ez jî hîvî dikem li wêrê hazir bim. Cejn li hewa hemiyan pîroz bîtin. Destên te xweş bin. Hevkara me Edila Bekir bû. Ji perestgeha pîroz ya Lalişê li gel me bû. Eve jî dîmenên wêrê ne. Yên rasta rast in. Merasîma birêvebirina merasîma sersala Êzdiyan e. Ev rûke merasîm Lalişê dest pê kirin.